Sadullah Aydın, Doğru Haber. Zarokên Filîstînê yên ku îzzetê hînê ümmetê dikin. Ümmet ji xelkê Filîstînê hînê bi rometbûn, îzzetbûn, cesaret, wêrekî û îmanê dibe û bi vî awayî dijîn. Ne tenê jin û mêrên Filîstînî û Xezeyî. Zarokên wan ên hefsalî jî di warê romet, bawerî û cesaretê de xweşmîsalên herî mezin û nimûne ne. Dil û qelbê wan ên piçûk bi bawerî û cesaretê tije ne. Qêrînên îman û îzzetê yên ku ji dilên piçûk derdikevin, me Müslümanên xemsar, rebben, feqîr, bêçare, tirsonek, ên xwe bi dinyayê girê dane, di nav şerm û fedîkirinê de dihêle. Em çend sloganan davêjin û hinekî hesrên çavan dirijînin û ji nû ve dest bi heyat û jiyana xwe ya berê dikin. Paşê em dibêjin qey tu tiştek nebûye, ji xwarin û vexwarina xwe tiştekî kêm nakin, li kêf û zewqa xwe dinêrin. Ya em jî îdarevan û îdareyên me, rêberên ku li serê me ne, serok, komandarên ku digel bi milyonan eskerên wan, teyyare, balfir, tank, top, füze hene, ji bo xelkê xwe têxîne xew diqêrîn, gotinên hatine xemlandin dibêjin re bibêjin çi? Ji van lîderên ku mirov dibêjin qey ev lîderan reyadarên saziyên civaka sivîlin, heqaret û kufrê li çeteyên Siyonîstan dikin re em bibêjin çi? Ji van lîder û rêberên van dewletên ku tenê lanetê li Siyonîstan tînin re em bibêjin çi? Zarok û dergûşên ümmetê yên ku di pêçekê de zindî zindî, saxî saxî tên şewtandin, ev lîder û rêberan tewfedî û şerm nakin û derdikevin televizyonan hukm didin tenê de axivin. Tenê şermezar dikin. Gelo ev lîder û rêberên dewletên Müslüman bi kîjan wijdanê dikevin nava nivînên xwe û radikevin? Çawa van xwarinên cûr be cûr bêfedî û bêşerm dixwin? Ev kesên ku rûyê wan ji ber şerm û fediyê sor nabin, pesnê xwe didin û dibêjin em dewleta serbixwe ne, bi hêz û quwetin. Pesnê îqtidarê xwe didin, di ser de jî qal behsa edalet û azadiyê dikin. Li qêrîn û feryada vê zaroka hefsalî binêrin. Li gotinên wên bi îzzet û cesaret binêrin. Di ser de dibişire û bi qerardayî qiseyan dike û bi xwe bawer em gohdar bikin û di nav şerm û fediyê de bimînin. Ev qehremanên sexte yên li serê me ne, yên radibin û rûdinin behsa azadiyan dikin, ên behsa serbixwebûnê dikin, bi hêz û xurtbûn teknolojiyê pesnê xwe didin, lê ji siya Siyonîstan ditirsin, bila êdî dev ji vê qehramantiyê xwe yên sexte berdin. Zaroka keçîniya hefsalîya Xezeyî pir xweşik û mîna melekane her tim dibişire. Dibe ku aniha tevlî karwana şehîdan bûye, mîna birayê xwe yên piçûk ew jî çûye cennetê. Dibe ku di êrişên Siyonîstên wehş de saxî saxî, zindî zindî hatiye şewtandin. Li vê zaroka ku em aniha navê wê û him jî aqubeta wê nizanin, di vîdyoyê de dibişire û bi qerardariyek mezin de wiha dibêje. Ger ji min re bibêjin biçe ciyekî din, ez tu carî naçim. Bi hezaran, bi milyonan pereyan bide min, ez dîsa naçim. Ger İsraîl vê derê bombebartman bike cî, ez naçim. Ma ez ê ji wan bitirsim. Kesên tirsonek ewin. Ger teyareyên wan tu nebe, ew ne tiştekin. Dixwazin me ji vê derê derxînin. Lê em ê neçin. Çi dibe bila bibe, em ê neçin. Ev derciyê bav û kalanê me ne. Baş zanibin em naçin, em naçin. Em ê sebr û sebatê bikin. Sebir bikin û dîsa em ê sebr û sebatê bikin. Ez ji çek û sîleh û bombeyan natirsim. Tenê ji Xwedê ditirsim. Lewra ew tenê me diparêze. Ger ez bimirim, ez ê li welatê xwe bimirim. Ez ê li welatê xwe şehîd bibim. Belê, van gotinan zarokeka keçîn a hefsalî dibêje. Ve ya berxwedanek bi qehremanî bikeve para me, yan jî em ê weka pîrekan bigirîn û weka kesên aciz, weka miriyên dijî em ê li çokên xwe bixin.